Li Helebê hîn cêderên meydanî ragihandin ku firokeyên rejîmê taxên Babil Nasr, El Ensarî, Cibêlê, Sukerî û El Ferdûs bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin û li gorî ku hate ragihandin ku gelek ziyanên madî li wan deveran çêbûn. Li aliyekî din li başûrê gundewarê Helebê li bajarokê Xenasir şer di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de dijwar dibe. Li gundewarê Idlibê hîn çalakvanan dane diyarkirin ku firokeyên rejîmê yên leşkerî bajarê Teftenaz bi êrîşekê topbaran kirin û di encama vê topbaranê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek malên welatiyan hatin wêrankirin. Di heman demê de bajar û bajarokên Binneş, Seraqib, Muerret Misrîn, Iblîn û Sermîn ji topbarana firokeyên rejîmê bê par neman û li wan deveran jî hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û gelek ziyanên madî çêbûn. Li rojhilatê Şamê û di danê sibaha de ketîbeyên Artêşa Azad êrîşî bargehên şebîheyên rejîmê yên li navçeya El Kebas kirin û hate diyarkirin ku bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li aliyekî din li taxa Cober pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Ji aliyê xwe ve Artêşa Îslam ragihand ku li navçeya Metahin şer di navbera hêzên wê û leşkerên rejîmê de dijwar dibe û li gorî jêderên Artêşa Îslam ku 20 leşkerên rejîmê di nava wan pevçûnan de hatin kuştin. Li Der'ayê hin çavdêran ragihandin ku firokeyeke rejîmê li rojhilatê bajêr hate rûxandin. Di heman demê de li taxa Elmenşiyê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û leşkerên rejîmê de derketin holê. Li aliyekî din li gundewarê bajêr firokeyên rejîmê bajarokê Elkerek bi hejmarek êrîşên asîmanî armanc kirin û di encamê de 10 welatiyên sivîl ku di nav wan de du zarok jiyana xwe ji dest dan.